Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li foruma şeşemîna aştî û evlehiyê ya rojhîlata navîn. MEPS 2025 wat Middle East Peace and Security Forum at the American University of Kurdistan, pêşwaziya mêvan û hinik nûnerên Kurdan kir. Em bî pêşwazîkirina nûnerên Kurd kêfxweşin. Mesrûr Barzanî kêfxweşiya xwe anî zîman ku divê forumê de nûnerên jî parçeyên çudayên Kurdistanê pêşwazî dikin û dezanîn ku armanca foruma MEPSê axaftina li ser aştiyê ye. Barzanî got, em bî xêrhatina hemû aliyên ku beşdarî foruma MEPSê ya li dîhokebûnê dikin. Em kêfxweşin ku nûnerên Kurd ên jî parçeyên çuda vekî birêvebirên enekesê yê û serkirdeyên hêsedê yê nîha li dîhokenê û pêşwaziya van dikin. Pêşdariya van tiştekî êrenî ye. Em hevîdarîn ku li rojhîlata navîn aştî pêk were. Divê Kurd zêdetir nêzîkî hev bibin. Mesrûr Barzanî dezanîn ku divê Kurd zêdetir nêzîkî hev bibin û got, dibe ku hin mijarên ku divê zêdetir li ser benaxaftin li her kes dî veya made be ku nêzîkî hev bibin.